ل پارێزگا دوو چەندین جان زێدەگاوی لەسەر عەرد و زەڤیان هاتینە kirin û hatîne firotin. Ji ber vê yekê jî civata parêzgeha Duhok li dûrvêyekê dîvçûn kirîne û lê bere lê dahatî biryarekê derbikin bi hemangî digelaliyên peywendîdar. Muxtar û xelkê Van Cihan jî dibêjin. Ji mêje maliyên peywendîdar lêser van zêdegaviyan agehdar kirîne. Lê dikêmtir xem bûyne wetniha da jî çareserî gelekî bi zehmet e. Ev biya diyardek ne vê gavê destpêkiriye ev 4 sal destpêkirî vê destpêkir ne hêla ba madem hêla vê encûmenê parêzgeha Duhokê gel Qaymakamê qeza Duhokê gel rêveberê Nohiya gel rêveberê daristana Duhokê sîstemekî danê vê gavê kabirayî vê leka çêkirî heta defterekê heta bîst deftere lê dayn aya tu dê şêş erdê wî jê sirîn ne bes tu şê senet zîraiyekê an harî kariyê yanî ka çit berjevendiya hem welatî daye hem hikûmetê daye ev çiya xirata parça parça kirin طبعا فقيرة علاقة بيننا كرينوية بس زنجينه أويت ده صالة ده سوانده أويت متمكن يعني أغلبات حسب بيزون من أغلبات ضابط أغلبات مدير الدائران أغلبات أو أويت زنجين أويت ده سوان دريش سيطرة سر منطقة خيرية كذي هر كسا كي بخو مزرعة كاتشي كذي وكبر كاتشي كذي ويبخو برجان كذي ويحجز كذي Serokê civata parêzgeha Duhok jî dibêje gelek kesan molet hebûne di avakirina van cihan da û gelek kesan jî bi bê molet ev cihe ava kirîne û em ê bi ciddî li ser vê babetî rawestîn. Gundiya jî hindeka zêdegaviyetgerîn zêdegavî derheqê gundê qoda etkerîn. Ev jî ek şwan arêşaneyet ku em gel muxtarê gunda carê em hev bikeyne ve du hindek şwî xelkî aqarê gundayê firotiye xelkekî xelkekê dijî kê hey renge bixwe bi her rêkeka hebitin îcazeyet wergirtîn bo hindê ku et aqarê wan gunda da avahî bênekirin. Li seranserî parêzgeha Duhok bi sedaha dûnemên erdî bi xelkî re hatîne firotin bêk û vî cihî tap û yan jî senet hebin. Ev yek jî bûye cihê nerazîbûna xelkê van cih û deveran û hikûmetê bi vê yekê xetabar dikin. Her wesa bûye cihê pirsyarê lê cemaliyên peywendîdar û civata parêzgeha Duhok jî. Abdusamat Rêkanî, NRT, Duhok.